Singateya baran. Singateya baran tî bûna min e, ji zaroktiya min ve tî bûna min e. Tu xewnî û xewin dûr e, tu birînî û birîn kûr e. Bihêle li ser singa te bigirîm giriyekê bişewat. Bihêle te bên bikim, te hem bêz bikim tenê mame bêwelat. Baran dihat, bêhna te dihat, Bablîsok dihat û bêhna te dihat. Leglegê ji dara tûyê bar kir, çi qasî rê te dûr bikin, ma çi bikim? Gul û pung û çûkên serbana nêrgizên deşta hesina. Bêriya dengê bilûra te dikin û ez bêriya singa te ya baran dikim. û ez bêriya singa te ya baran dikim.